د سردان ویدا با روشالات ناوین وزیر درو امریکا رکس تیلرسون رقی آستنگا هرمزل لی ترکیه دبه جبر لاوازیا باوری و ناکوکین دنافبر هر دو ولات اندام ناتو و به تایبت لسر پشگیری امریکان بو هیزن کردان لی سوریه. پشتی پتر جه سه دمجمیران جه دانوستاندنان دیگل سرو کمار ترکیه رجب طیب اردوگان لی کنفرانس قاروج ناموانی دا دیگل وزیر دروی ترکیه تیلرسون گوت هر دو ولات ما همان نیگرانین هفبش هنه و ترکیه مافدار سنور خو بپارێزە. ام پێناسینێ bi mafê Tirkiya bû parastina sinûrê wê dikîn û em vê pirsê ji dil werdegirîn li dema hevalbenda me Tirkiya bêjîtin em nerehetîn li ser pirsa ewlekariya sinûrî. Tirkiye her ji bîstê meha borî hêrişên erd û asmanî dijî kantûna Efrînê pêktîne ku hijmara here mezina qurbaniyan sivîl in. Diplomatê here bilindê Amerîka daxwaza xoragiriyê ji Tirkiye li operasyona Efrînê da dike. Derbarê Efrînê em daxwazê ji Tirkiya dikeyîn xoragiriyê nîşan bidet bû kêmkirina hijmara qurbaniyên sivîl û dest ji her kirdarekê berdet girjiyê li deverê zêdetir bike. Tirkiye çendîn caran Amerîka gunehbar dikit bi drûstkirina wekû dibêjit leşkerê tîrûrê li ser sinûrê wan li Sûriye û mebesta wan hêzên Kurdan e. Rex Tillerson dibêjit alîkariyên leşkerî bû hêzên Hesedê wê sinûrdar bit û bû mebestên taybet. Herdem em zelal bûyn digel Tirkiye ew çekên radestî Hesedê hatîne kirin dêt sinûrdar bin bû erk û armancên leşkeriyên taybet. Wezîrê derveyê Tirkiye ragihan lê gihiştinek digel Amerîka heye bi taybet bû min bicê. Lê herdem Tirkiye Amerîka gunehbar dikit bişkandina Suzan. Daha önce de söyledim. Dekelîn me gehişbûne xarleka ve bir. Yan da baş bin yan da xirabtir bin. Sozên reveberiya berê ya Amerîka bo derkeftina hêzên YPG ji min bicê nehatine bicêhkirin. Lê niha lêk digihiştinek heye. Hevserûka Encumena Sûriya Demokrat piştrast dikit her bû çûnek bû vekeşanê ji min bicê em pê qebûl nakin. أنا قلت بأن هذا الطرح Ez dibêjim ev boçûne em pê qayîl nabîn ji ber ku em li ser erdê xwe ne li welatê xwe ne û beravaniyê jê dikin û me çi misogerî nînin ku leşkerê Tirkiya hêrişa me nakit. Zarava gotara Tirkiye hember Amerîka û siyaseta wê li Sûriye ev e demeke li tuntirîn az daye û ev ê bandoreka xurt li ser xelkê Tirkiya kiriye. Hevdem digel seredana karbidestê Amerîka bû Tirkiye bi sedan welatiyên Tirkiye xwenîşandan dijî Amerîka û siyaseta wê li Sûriye kirin. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.